Ez ê di vê podcastê de nivîsek barkêş ku were parve bikim, ew nivîs ji aliyê Celedet Alî Bedirxan ve di hejmara nihan a Kuwara Hawarê de di 30 îrona 1932 de hatiye çapkirin. Sernavê nivîsê wî haye Welat, Welatînî û Al. Nivîs wî haye. Welat erdê bav û kalikên me ye. Welat ew derek ku pêşiyên me li wê rabûne ji bona avahiya wê xebitîne û li wir mirine. Welat ew diyarek ku em têda sekinîne û rojekê di nav axên wî de bêne veşartin. Xelkê welatekî welatiyên hev in. Borî hel û dawiya wan bi hev re girêdan e. Zimanê wan, girêdanê wan, her hel û leptên wan mîna hev in. Pêşîn wan li rex hevdû rabûn, rûniştin û mirine. Welatî bi qenciya hev şa dibin, ber xirabiya hev dikevin. Şîn û şahîneta wan yek in. Xelkê welatekî birayên hev, pismamên hev in. Her gav bi hev re dest bi dest ji bona xweşî, avahî û azahiya welatê xwe dixebitin. Kam û armancên wan yek in. Ji bona welatê xwe can û malê xwe didin der. Hûnên xwe bêpar dirijînin. Herê dixebitin ku welatê wan nekevin bin destên miletên din. Lê miletên hene ku welatê wan bi awakî ketiye bin destên neyar û dijminan. Wek welatê miletê me, welatê Kurdistanê. Ew miletê ha ji bona rizgariya welatê xwe dixebitin. Xebata wan ev e. Rojekî berê biyaniyan ji welatê xwe derînin û mîna miletên din bi ser xwe bibin. Di nav hev de bi xweşî û bi qencî bijîn. Herkes hez welatê xwe, hez welatiyên xwe dike. Hezkirina welêt di dilê me de hêvîke mezin û bilind e. Em pê xurt, zexm û canfedan e. Jê re welatînî dibêjin. Welatînî di hindorê me de agirekî muqaddes e. Pêta wî agirê ji me re her tiştên welêt dide hezkirin. Ji lewre di ber çavê me de ax, av, çiya, deşt, dar û kevirên welatê me ji yên welatên din sipeheytir, xweştir û şîrîntir e. Her milet xwayiyê alekî ye. Al nîşana milet û welat e. Tevahiya heyîna miletan di ala wan de civiya ye. Al namûz, rûmet û bextên miletan e. Zarovên her miletê ji bona bilindî û biqedirbûna ala xwe bê parve xwe didin kuştin. Ala her miletê jê re biha ye. Di cejn û şahînetan de qesr, seray, xanî û kûçeyan pê dixemilînin. Di ber wê re diborin, silav lê didin, wê maş dikin, datînin ser serên xwe. Alên miletên bi ser xwe di ser kelat û bajarê wan re li pêl didin. Di rêveçûna leşkerî de dikevin pêşiyê. Lê alên miletên dîl wekî miletê me ji her derê bi derkirî li hevtewandî li ser dilê zarokên wan de hilandîne. Miletên dîl dixebitin hûnên xwe dirijînin ku biyaniya ji welatê xwe biqewirînin û alên xwe li ser kelat û bajarên xwe ji nû ve daçikirînin. Ala her miletê bi çend rengan û bi şiklekî din e. Ala Kurdan ji jor ber bi jêr ve serhev, sor, spî û kesk e. Di nav wê de roj diçirise. Divêt zarokên Kurdistanê bixebitin û rojekî berê vê rojî hilînin ber bi ezmanê Kurdistanê ve bilind bikin, li wê bibrûskinin, welatê xwe ser avahiya xwe a pêşîn vegerînin û dibin tava wê re bi ser xwe û bi qehremanî bijîn.